Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re hikayekî wisa xweşik bêjim ku heqîqeten dersekî pir muazzam tê de heye. Ev hikaye naberîka padîşahekî û sebiyekî de derbas dibe. Em guhdarî bikin ez bawer im paşî wê her kes bêje ya Rebî tu ewladekî wisa bidî min jî. Heqa ku hikayekî xweş e ders tê de heye. Dibê di zemankî berê de padîşahekî wezîrî pê re ne, ordiyayê pê re dertin diçin seferekî. Diçin seferekî di gundekî de derbas dibin, padîşah dinêre wa sebîkî ava diçe di cîkî de Quran pê re ye. Gazî wezîr dike dibê here wî sebî wê bîne vir ez dixwazim piçkî pê re xeber bidim. Wezîr diçe gazî sebiyê dike dibê padîşah gazî te dike dibê bira were dibê xêr e padîşah çi dixwaze ji min? Ez diçim camî îşê min heye dibê padîşah ferman kiriye ger tu werî dibê tamam tê. Tê padîşah dibê navê te çi ye dibê navê min Fatîh e. Dibê tu diçî ku derê dibê ez diçim camiyê medresê. Dibê tu çi dixwînî dibê ez Quranê dixwînim. Dibê tu di Quranê de kîja sûretê dixwînî dibê ez sûretê Fetihê dixwînim. Bismillahirrahmanirrahim inna fetahna leke fethen mubîn. Ez wê sûretê dixwînim. Padîşah pir pir kêfa wî tê wezîr difetle dibê ya wezîrê min dibê bawer bike dibê vê sefera me wê bi xêr derbas be pir jî bi xêr be ev herba ku em herin em ê qazanc bikin. Binêre navê wî Fatîh e. Sûret û diçe camiyê û sûretê Fetîh dixwîne. Yani înşallah wê fetha me bi xêr be dibê pir baş e em leqayê vê sebiyê hatin û sebî paçî dike dibê oxira te a xêrê be. Sebî diçe camiyê padîşah û wezîrê xwe, ordiya xwe, eskerê xwe diçin wî ciyê ku herin fethê diçin eger bibine çend roj dimîne û vedigerin. Heqîqeten jî wê herbê kar dikin û sefera wan jî bi xêr derbas dibe. Ku tên bi rê de padîşah ji wezîrê xwe re dibêje em dîsa rêya xwe bi wî gundî xin, em di wî gundî de derbas bibin, ez dixwazim wî sebiyî bibînim. Wezîr dibê bira be padîşah em ê em ê dîsa sefera xwe di wî gundî de bibin, em ê herin wî sebî înşallah bibînin. Tên tên wî gundî kesî nabînin, vir dadigerin vir dadigerin sebîkê ku lê digerin nabînin. Padîşah dibê wezîrê min qet îcaba ku em bigerin nake muheqeq vî sebiyê hanê çê camiyê dîsa çimkî cara em hatin çû camiyê em ê ana jî hemen em ê wextê camiyê em herin camiyê wê li camiyê be em ê li camiyê bibînin. Wezîr dibê wela padîşah em xeber hate. Tabî ordî li wir dimîne di heb sev esker wan re diçin wezîr û padîşah diçin camiyê Tabii ku diçin camiyê seyda li wê derê ye, milet wê derê ne ji padîşah re hurmet dikin, ji ber wan radibin wan dirûniştandinê falan. Xeber didin, pirsa dikin hey hişê padîşah li wî sebiyê ku li wî sebî bigere ner a wela wa sebî wa li wî alî camiyê ji xwe rûniştiye dixweyne. Dibê tamam bira xeberdana seyda biqede ez ê bêjim gazî kinekê xeberdana seyda diqede seyda ji wan re xeber dide falan. Padîşah jî naxwaze xeberdana wî bisekinîne. Di vir de viya jî bêjim gava yekî xeber da em lê guhdarî bikin. Ku me jî xeber da bira xelk jî li me guhdarî bike ku em cem fehm bikin em dibên çi. Xeberdana seyda diqede padîşah seyda re dibe seyda em atkarî gazî avî sebîkî bira were. Yani padîşah dîsa ji hurmetê gazî sebî nake dixwaze ku seyda gazî bike. Divê ku ez li ba seyda gazî sebiyê bikim dibe bi hurmetî belkî seyda bêje çima ji li ba min gazî dike kê seyda gazî dike dibe abis were. Ku dibe abis were padîşah şoq dibe. Ji dilê xwe de dibe yaw ji min re ku navê min Fatîhe wa navê abis e. Tê tê padîşah dengê xwe nake seyda dibe ka were. Were dersa xwe veke bixwîne dersa xwe vedike ebese ve tewelle en caehul a'me ku derê dixwîne. Sûretê ebese dixwîne padîşah şoq dibe. Padîşah bi sebiyê re dibe ez dixwazim xeber dim ji Seyda îzin dixwaze ser dibe kerem ke. Padîşah sebiyê difete dibe wextê ku cara dinê em hatin me te dî te got navê min Fatîh e a nava navê te Abis e. Te ji min re got ez sûretê Fetihê dixwînim wa tu ana sûretê Ebese dixwînî. Ev çawa çê dibe bi serê min. Dibe padîşahê min te diçûyî seferê. Ku min bigota navê min Abis e yanî ê ku ser çavê wî yanî birûşiq tê de ne ku qermiçandî ne dibe te aciz bibûnayê. Lê min got viya padîşahê wezîr pê re ne diçe seferê ez jê re bêjim navê min Fatîh e bira kêfa wî were. Dibe min wê bonê min ji te got navê min Fatîh e. Dibe piştî wê te got tu çi dixwînî ku min bigotina ez sûretê Ebese dixwînim. Yanî ku ser çavê xwe neqermiçîne xwe ew neke divê te parî ew bibûna te gotina wela sefera me wê ne bi xêr be loma ku min ji te re got ez sûretê Fetîh dixwînim. Min texmîn kir tu çî fethekî. Min got bira kêfa te were. Dema min wiha got kêfa padîşah pir tê wî paçî dike wî dide ber dilê xwe wî hemêz dike falan. Padîşah derdixe zêrkî didêkê. Zêrkî didê dibe aşta vîya bira ji te re be sebî destê xwe dirêj dike yanî naxwaze destê padîşah li hewa bimîne radike wî zêrî û tekrar wî zêrî dide padîşah. Padîşah dibê tu çima wiha dikî dibê dibê min ji riza dilê xwe daye te gava yek hediye bide meriva hele hele padîşah memleket hediyekî bide meriva meriv hediyê wî venagerîne yanî ez ji riza dilê xwe didim te kêfa min ji te re hatiye tu sebikî pirî aqilî pirî zekî pirî başî dibê loma min da te dibê. Sebî dibê ya padîşahim ku ez ana herim malê ew ê diya min bavê min ji min bipirsin ew ê bêjin te vî zêrî ji kir aniye. Ez jî nizanim vira bikim ez ê rast bêjim ez ê bêjim padîşah vî zêrî daye min. Gava ku ez bêjim padîşah vî zêrî daye min ew ê diya min jî bavê min jî min re bixeydin ew ê bêjin tu vira dikî padîşah qoskoca padîşah wê here zêrkî bide te. Padîşah camêrên zêrekî tenê nadin merivanî. Miheqe wê wê hinkê zêrê din jî dabin te kata wan zêrê din çikirê jî. Wiha dibe padîşah pir kêfa wî wellah dibe aqilî zekî. Padîşah derdixe li gorî rîvayetê dibe sed zêrê didêkê. Sed zêrê didêkê û dibe here aha bêje padîşah va daye min sed zêr daye. Xaskî dimînin ça sohbet dikin, sebî radibe diçe dersa xwe dixwîne, padîşah wezîr jî misada xwe ji seydayê dixwazin û xatir jê dixwazin dertên. Dertên herin dervayê gund dinêrin zilamekî li dervayê gund de anê ku em dibin ya protesto wesayîre û dengê xwe bilind dike ku dengê here padîşah dibê tu merivekî zalim î, tu merivekî xedar î, dibê hay te ji me tune, milet birçî ye, milet tazî ye wesayîre wesayîre. Padîşah pir aciz dibe, dibê ya vî dînê hanê bigirin ev kê ye dibê wer esir wî digirin, wî tînin ba padîşah, padîşah dibê ez ê te ana bim orta gund, qarşî gund dibê ez ê cezakî wisa bidim te ku bibe îbretê alem yanî. Ku kes caka dinê tiştekî wisa neke. Padîşah nizane ku çi bike jê dibê wî darê ve girê din ewil. Ka heta ku ez bifikrim ez çi bikim ez wî mengene bikim, ez wî ser jê bikim, ez çi bikim jê ez ê qas girdin fikra bidim. Bira bi darê ve vedibê. Û bira xelk jî werin lê binerin. Bi darê ve wî girê didin, xelk jî tên lê dinerin. Hanê ku olayekî li gund çêdibe tev baz didin wî elda ew sebî jî tê Tabi şeviyê re hinka gotiya la bavê te padîşah wî girtiye bi darê ve zerxandiye. Padîşah tê miletê vedike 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 diçe nêre ew wela ku bavê wî ye wa bi darê ve girê dane û padîşah wa li wê derê wezîr dora wî ne diçe diçe ba padîşah. Dibê padîşahê min aşta van sed zêrî. Ez dixwazim tu bavê min efû bikî. Ev ya hinek tu bi darê ve girê daye bavê min e dibê. Ji her tiştî re kî fîdyekî lazim e, ava fîdya bavê min sed zêr in ez didim te, ez dixwazim tu bavê min berdî. Mezin dibê gere mezinatiya xwe bînin cî, bavê min normal însanek e tu padîşahê memleketî. Li qarşî vî miletî, li qarşî vî însanê te aniye bavê min di vê germê de, kelekela germê de te bi darê ve girêdaye û hê tu nizanî ku tu çi bikî ji bavê min. Qey efûkirin ji şanê te re dahane xweştir nîne yanî? Daha xweştir nîne ku tu bavê min efû bikî yanî? Ku tu bavê min efû bike Rebî alemê jî te efû bike înşallah teala. Van însana jî wê ji te re dua bikin, van însanê ku li vê derê em tev top bûne em ji te re dua bikin yanî. Ku tu efû bikî em ji te re dua bikin, baş e padîşahê min û tu rakî van sed zêra jî. Yaxud ku tu bavê min bi şekilekî çi dibe bira vek tu wî bikujî ku em tev xezeba xwe nifirê xwe ji te re bikin baş e yanî. Padişah pir kêfa dî. Yawe dibê tu çiqas e bîkî aqilî dibê. Tu çiqas e bîkî aqilî dibê. Padişah dîsa wî pacê dike bide ber dilê xwe, ber dilê xwe dibê wî zilamê berd. Wî berdidin. Padişah sebiyê difetle. Dibê çiqas e bîkî pak, paqij, bi aqil çiqa bavekî xerab. Ku wiha dibe sebî dibe padîşahê min wisa nebêje dibe ew bavê min e dibe. Ez kurê wî me dibe. Bavê min pir me merivekî baş e dibe. Pirkî pir baş e. Belkî cahil be ez ji wî re tişkî nabêjim dibe. Bavê min me teva da xwendinê me teva da ber ilmê dibe. Bi xêra bavê me ku me şandiye ber ilmê dibe ez hînî vî marîfetê bûme dibe. Ku ne ji bavê min bûna dibe ez hînê vê marîfetê nedibûm dibe. Sûcê bavê min nîne dibe sûcê kalê min e dibe kalê min wî neşand xwendinê, wî neşand medresê, wî neşand mektebê. Ew bû dibe îşê giran pê kir, îşê çolê pê kir û li malê jî terbiyekî nedayê dibe ev xeta xetayê kalê min e dibe padîşah pir dîsa kêfa wî tê padîşah dibe law welleh dibe min ji te hez kir bi aqilî filan bêvan padîşah dîsa radibe wan zêra dîsa didê kê dibe evan zêra dibe heqê te ne dibe te heq kiriye û va min bavê te jî berda û de îca ji min re dua bike. Îca Rebê alemê Emrê wî ewil dibe Bismillahirrahmanirrahim Îqra bîsmî rabbikellezî xelaq. Bixwîne bi emrê Xweda bixwîne. Xwendin meriva ji cehaletê xelas dike. Hinek însan hene rast e dixwînin, dibin ewqat, dibin doktor, dibin mühendis jî ama maalesef nabin însan. Hinek însan jî hene dixwînin însaniyetê ji bîr nakin û ilmê xwe ji bîr nakin. Îca Rebê Alemê ewladê wiha bide her kesî û bike ku em timam ewil însaniyetiya xwe ji bîr nekin û ca greva me çi be ku em însanî wela re greva xwe jî em ji bûna însana ji bûna Xweda em bînin cî. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.